Mizgefta mezin, minareya çarlink û nava kelê sembolên herî navdar ên jiyana nava Sûrên Amedê ne. Ev ciyên dîrokî ku ji 33 şaristaniyan re mazûvaniyê kiriye bi Sûrên Amedê hatiye pêçan. Sûrên Amedê piştî Sûrên Çînê dirêjtirîn sûran li cîhanê. Fesih Gündoğar niha van sûran 108 bircên wê mizgeft, dêr û xaniyên dîrokî yên mîmariya Merwaniyan, Medan, Hûrî û Mîtaniyan û şaristaniyên weke Roma û Osmaniyan mora xwe lêxistiye di maketek de bicî kiriye. Vê xebata xwe di 21 salan de temam kiriye. Hazar û nêsid û not û pêncan da başlamış kir. Te 1600 da qediya. 21 sal 20 rojî sürmüş kir. Çewra maketê 20 metrekî gorî ölçê derket. En dirêj minare 20 santînî. 20 camî tê de ye, 21 camî. Maketê numara 21. 21 plaka Diyarbekir. Ev hunera xweşik ku bi keda destê Fesih Gündoğar û xwedana eniya wî hatiye çêkirin ji aliyê geştiyaran ve jî eleqeyeke mezin dibîne. Geştiyarên ku têne Amedê beriya serdana ciyên dîrokî nexşereya gera xwe li ber maketa wî diyar dikin. Sûrê çewra wê 5200 metre. Alî îşxalerê sera kapî. Li wê zî nês metreye 6100 metre dika. En dirêjî çap olarak dirêjî 1700 û firêzî 1400. Maket 25 piçûk kir. 25 hev fenavê maketê bê seref kasê Sûrê mezin bû. 25 jî bê berev kasê wî dirêj bû. Elbet Fesih Gündoğar qîma xwe bi vê xebatê tenê nayne. Ew niha li dikana xwe ango kargeha xwe ya hunerî teşe dide karekî ji vê maketê mezintir. Fesih Gündoğar hemû karên xwe yên mezin di vê dikana biçûk de dike. Ew maketa ku qasek berê medîd jî dîsa di ciyekî biçûk de hatibû amadekirin lê niha 10 qat ji wê maketê mezintir karek li berdestê wî ye ku ji 108 bircên Amedê pêk tê û di hundirê Sûre de jî wê careke din ew hemû xanî û hemam û mizgeft û ciyên dîrokî tê de bêne bicîkirin. Ew bêwestan hûrgilî û kîtekîtên ser bircan yek bi yek xêz dike. Dema mirov li van berheman temaşe dike, mirov nikare wan ji yên resen cuda bike. Ev maket ev derkem çêkir bû. Vê maketê deh qat jî masir çêdikin. 108 burca ne? Ana son burca davê evî re dişeğilim. Keçi burcaya, 7 kardeş burcaya, ben Hüseyin burcaya. Neze 7-8 dönüm cî lazım e. Bana sergilemişkim. Ji wî deh qat damasın. Çewra wî neze 105 metrekare cî digire. Dirêjiya wî 67, firiya wî zî 48 metre digire. Hundirî tabi camiyê, kilîse, hemam, xan benzerî wî çapxanî çêbû. Ji wî damastır însanekê bê navê kabir hep gere. Fesih Gündoğar heta çend salan dê maketa xwe ya mezin ku ji bircên Amedê û ciyên dîrokî pêk tê temam bike. Niha dem dema peydakirina ciyekî baş a ji bo bicêkirina van berhemên hunerî ye. Maşallah dekak Rûda û Amed.